سلاف هەلبژارتنên سەرۆکاتیە ئەمریکا ڕۆژە سێشەمێ بداوی بوون تێدا بربژارێک کۆماری دانالد ترامپ هەمبەر هەڤرکا خۆیان دموکرات کاملا هێرس bi serket Trump li vê avahiya pişme ku hola konferansan li bajarê West Palm Beach li Floridayê gotarek pêşkeş kir tê de behsa serkeftina xwe kir berî ku serkeftin bi awayekî fermî derkeve di gotara xwe de wî got ku wî tevgereke serkeftî ava kiriye û ew hêvî dike ku ev tevgera siyasî bo salên dirêj li Amerîka berdewam bike. لê gelî bîneran do ne tenê hilbijartinên serokatiyê bû li Amerîka her wiha hilbijartinên beşekî ji encûmena Sînatoya ya Kongresê bûn û encûmena nûneran bi giştî ku 435 endam tê de hene heta niha xuya dike ku komarî wê serkeftinan li wan her du encûmenan jî pêk bînin li encûmena nûneran hîn encamên dawî eşkere nebûne lê xuyayek ku komarî li pêş bin û heger rêje ser vê astê bimîne dibe ku ew di vê demê de piraniyê li Kongresê bi dest bixînin. Li encûmena Sînatoyê jî ku ji 100 endaman pêk tê hilbijartin tenê ji bo 34 kursiyan hatibû kirin heta niha xuyaye ku komarî li pêşin wan karîbû 2 kursiyên demokratan bikiniyen komarî û di encamê de wê encama yani encûmena nûneran li bendê wê yekê bibînî ka her du encûmen çiya Sênat û çiya ya nûneran têkeve destê komariyan de wê dengê Amerîka gav bi gav ve nûçeyên herî dawî girêdayî helbijartinên Amerîka û encamên wan bîne pêşwe.